seri de êrişa ji hêla Îranê ve li başûrê Kurdistanê li ser pêşmerge hatî kirin bi tundî şermizar dikin. Ji şehîdan re rehmetê û ji birîndaran re jî şifaya lezgîn dixwazin. Dibêjin ku serê malbatên me û gelê Kurd sab e. Şerê cîhanê yê siyemîn li navenda rojhilata navîn diqewime. Qeyranên Kurd afirîne. Di encama van qeyranan de jî derfetê ve guhêrînê pek têne. Erdingariya Kurdistanê di navenda van ve guherîn û qeyranan de ye. Şerê cîhanê yê yekemîn de ve guherîn û qeyranên hosa rûdabû. Lê belê giştî de gelê me bê amadekarî û bêrê xistin bû. Ber hindê çarenûsa xwe diyar nekir û hebûna xwe bi statû nexist. Îro sûdwergirtin û statiya xwe diyarkirina ji vê ve guherîn û qeyrana pêk tê tenê rêyek heye. Ew jê pêkanîna yekîtiyê ye. Heman demê jî hemû senaryoyên erênî û neyînî re amadebûyîne. Îsal qadên heştê Adarê û Newrozê de jinan û gelê Kurd bi coş û dengekê gur yeke gelê Kurd yeke got ku rizgarbûn ne di parçebûnê de ye, yekbûnê de ye. Wekî nexşereyekê daniye pêşiya hemû kes û rêxistinan. Bûyerên li Rojava, Rojhilat, Başûr, pêvajoya li Bakur tê jiyan berpisyariyekê dîrokî dixe ser milê her kes, alî û partiyan. Dema yekîtiyê ye. Bi vê ve girêdayî 200 kesayetên hêjayên li başûrê Kurdistanê banga yekîtiyê kirin, em banga wan erênî dibînin û piştkiriyê didinê. Wekî însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk diyar dikin ku em dê vê awayekî çalak tevlî hemû xebatên yekîtiyê bibin. Em di wê hişmendiyê de ne ku yekîtî çê nebe, serkeftin dê çê nebe. Gelê me ev 100 sal ji bo azadî û statiya xwe têkoşîn dide û di nava serhildanê de ye. Perçemayîn û polîtikayên perçekirinê û rêvebirinê pêşiya gihiştina armancan biriye. Parçebûn pêşî li êş û windakirinên mezin vekiriye. Dema têkbirina vê çarenûsa reş hatiye. Şert û mercên hundir û yên derve yekbûnê li gelê Kurd û gelên Kurdistanê ferz dike. Divê ev derfet ji dest neyê derxistin. Yekbûn û bi hev re tevgerîn dê parastina destkeftiyan ji hesanî bike. Yekbûyîn her tim bûye xwesteka gelê Kurd a sereke. Gelên Kurdistanê, gelê Kurd û hêzên demokrasî xwaz ev xwestekahanê hemû şert û mercan da aniye ziman. Ev xwesteka kûr û rewa divê ji hêla hemû partiyên Kurdistanî, rêxistinên jinan, ên ciwanan, rêxistinên demokratîk, ên ketkar û karkeran, ronakbîr, hunermend, rêxistinên baweriyan û kesayetên hêja ve bête berçavgirtin û ji bo pêkanîna wê tekoşîn bêdayîn. Di vê vegereka dîrokî de berpisyariya ser milê me ya herî mezin avakirina yekîtiyê ye. Bo hindê ev 200 kesayetên hêja yên li başûrê Kurdistanê ji bo yekîtiyê dest avêtina xebatê divê hemû kes piştgirî û hêzê bide. Em wekî însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk nirx didin vê bangê û bê şert û merc destek didinê. Dîsa diyar dikin ku çi berpisyarî û kar bikeve ser milê me
em amade ne. Avim birastî rojên dîrokî da geşedanên gelek mezin da derbas dibîtin. Sed salên borîn de ji bo ku Kurdan yekîtiya xwe ava nekir, ji bo ku yekîtî bi dest Kurdan nekev, birastî çi statû jî destê Kurdan da nekev. Vê mebestê em divê pêvajoya Dawî da dibêjin var rojên Dawî da. Birastî jî yekîtiya Kurdan tiştekî herî girîng e vê xalehanê da yekîtiya xwe pêk bînin. Ji bo vê qasê bangavaziya ku ronaqbîrên Başûrê Kurdistanê belavkirine biraya giştîre parvekirine em rastî bi nix dibînin em pîroz dikin em bi piştgiriyekî mezin jî piştgiriya vê daxuyaniya hanê vê peyama hanê didin. Çar parçeyê Kurdistanê rewşa Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê her wiha Başûr û Bakur gelê Kurd wextê ku yekîtiya xwe ava dike med berxwedanên Rojava da dît çawa plansaziyên devletên hegemonîk tek dibet û her wiha destkeftiyê Kurdan diparêzîtin. Em dibêjin gelê Kurd partî û rêxistinên gelê Kurd cudahiyên Kurdistanê demildest em gele vê yekîtiyê ava bikin. Xilasbûn û serkeftina gelê Kurd destxistina sûsatiya gelê Kurd bi yekbûnê da ye. Ji bo wê qasê bi slogana ku digotin yeke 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 gelê Kurd yeke em bi vê sloganê em xwe rêxistin bikin, yekîtiya xwe ava bikin, pêşeroja xwe ji ser vê yekîtiyê ava bikin.